Ziya Gökalp û Alparslan Türkiye ji hundirê Abdullah Öcalan derketin. Di 20 Tîrmeha 2026 da şanda İmraliyê ya Dem Partiyê li gel Abdullah Öcalan rêberê PKK'ya hilweşiyayî ji vînek pêkanî. PKK ev hevdîtin wekî di her navberê da ji raya giştî ra wekî civînekê dîrokî pênase kir. Li gorî daxuyaniya piştî civînê hat belavkirin, di gotara Öcalan da 4 xalên sereke û berbiçav hebûn. Yek, banga 27 Şubatê berdewam dike. Ev tê wêwateyê ku di pêvajoyê da to astengiyek tune. 2. Öcalan di çerçeveya rapora Komisyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê ya Meclisa Mezina Tirkiyeyê da pêvajoya qanûnî û yasayî pesend dike. 3. Öcalan li şîna navê Kurdistanê têgeha Anatolya bikardîne. 4. Öcalan tespîta heke hûn Kurdan ji Tirkan veqetînin, Kurd namînin. Heke hûn Tirkan ji Kurdan veqetînin, Tirk namînin dike. Balona Kurd hewayî de teqiya. Bi gotinekê din, tiştê ku wekî civîna dîrokiya Öcalan tê pêşkêşkirin, di bingeha xwe da hewleke ji bo paşguhkirina Kurdan û derxistina wan a ji dîrokê. PKK bi salan e ku balona difirîne û her tiştî bi rengê daxuyaniya dîrokî, civîna dîrokî, gavekê dîrokî û biryara dîrokî bi nav dike. Lê di encamê de ev balon hemû di hewayî de teqiyan û vala derkeftin. Di vê civîna dawiyê ya Abdullah Öcalan da jî balon teqiya û Ziya Gökalp û Alparslan Türkeş ji hundirê wî derketin. Gelo Ziya Gökalp kî ye? Ziya Gökalp di navbera salê 1876 1924 da jiyaye. Kurdekî ji Diyarbekirê ye. Lê belê wî jiyana xwe ji bo Türkkirinê terxan kir. Bi dehan pirtûk nivîsandin, şîret li Tirkan kirin û rê nîşanî wan da kadê çawa Kurdan kontrol bikin. Ji ber vê yekê Tirk jê ra dibêjin bavê netewperasiya Tirk. Gökalp li ser Kurdan digot Kurdekî kuş Tirkan hez neke, ne Kurd e. Tirkekî kuş Kurdan hez neke, ne Tirk e. Li aliyê din Alparslan Türkeş di navbera salên 1990-1997 da jiyaye. Damezrêner û serokê yekêmê Partiya Tevgera Netewperest MHP ye. û wekî başbûx yanî rêberê serekeyê îdeolojiya netewperesta Tirk tê hesibandin. Wî jî li ser Kurdan digot em biqasî ku Tirkên ew qas jî Kurdin, ew biqasî ku Kurdin ew qas jî Tirkin. Gotinên Abdullah Öcalan ên di vê civînê da tevlihevî û sentezeke ji gotinên Ziya Gökalp û Alparslan Türkeş. Gökalp û Türkeş ev gotin ji bo razîkirina Kurdan digotin da ku ew wekî sömürge yanî metînger bimînin. Gotinên Öcalan jî ne ji bo tekyeskirina li ser girêdana dîrokî û coğrafiyê ya du gelanin. Bereva jî vê ew ji bo ku hêzên kolonyal dîsa Kurdan ji dîrokê derxîninin. Öcalan behsa mafê Çarenûsiyê Kurdan, mafê wan ê xwe bi rêveberiyê an jî naskirina wan a di destûrê da nake. Ew heta navê Kurdistanê jî wekî Anatolya pênase dike. Di dîrokê da tu kesê pirsgirêka kolonyal an neteweyekê bi lavekirinê çareser nekiriye. Ne Mandela, ne Gandhi, ne Ömer Muxtar, ne İrlandî û ne jî Katalana ji hêzên kolonyal lava nekirin. Lê Öcalan ne tinê lava dike. Belku di heman dem de ew hewl dide ku li ser navê hêzên kolonyal Kurdan bixapîne. Di encamê da balona Öcalan yê ku xwe wekî rêveberê gelê Kurd bi nav dike teqiya ye. Di sed sala 21 da derket holê ku di hundirê Öcalan da kesayetiyekê hevkarê dagirkeran yê ku dixwaze xelkê bixapîne heye.